Ez nexweşim îro. Ey zarokên ber dîwara, ey sêwiyên ber zinara. Ey jinbiyên korbûn ji şer, wey dayikên sorbûne ser. Ey gernasên birîndara, li ber laqta berzinara. Bê dektor û bê dermanin, ma Kurd bivî derdî zanin. Dijmin hove pir dijwar e, bê ol û dîn û har e. Bi dilhişkî ew têne ser we, dozên giran ew tavên ber we. Ji dijmin re bibin kola, yan jî bimirin li van çola. Çekên xwe deynin ber neyar, yan bêne ewe ew dîn û har. Bin destê bê olan kevin, yan jê bi van çolan kevin. Win kar bikin lê ew bixwin, yan jî ew ê tim li we xin. Em bidne sal yan û bêş, yan jî bibênin renc û êş. Zor û setem hê jî kem e, lê zanibin tarîx dem e. Rojek me jî wê bê heval, ma wek hevin tim mah û sal. Ê tim divê em bibne yek, tev bêne meydan dest biçek. Zû derkevin şax û çiya, li bin kevir şîn tê giya. Rojek heye bişkî qeşem, êrîş bikin Tirk û Acem. Destan bidin destkarkera, da tev bijîn rengê bira. Tev Kurd û Tirk û Farsî, yên pêşverû yên Marksî. Bibne heval em dost û yar, pêk ve bikin cenga neyar. Partî û bendên Kurd hemî, destan bidin em hev timî. Pêk ve herin cenga felat, ji destdizan derxin welat. Dostaniya kar ter mekin, hevaltiya karker bikin. Divêt ku şer timsar nebî, ta ku neyar bin bar nebî. Em şer çi qas dirêj bikin, ew qasî dij min gêj dikin. Bîna fireh tim ez benî, hirsim dikî dim sû benî. Çi qas ku em şergur bikin, dost û hevalan pir dikin. Ma kî dibî dostê re ben? Tim çav li rê ne dar û ben, gava ku mêr zana dibin. Şêrîn li nik bêgane bin. Lê tim divê em bibne yek, xweş bêne meydan em biçek. Şovîniyan bigirin bi dest, ew ser diber de jar û mest. Havê demê hawê demê, wan kengî bidne mehkemê. Millet li wan ferman bikî, derdê xwe ew derman bikî. Rastek û şer dirêj bikin, sofî xumênî gêş bikin. Durxin tim ji xwe ez ezî, rabin nebêjin em xwezî. Xwezka çi ye? Gaz gaz û lav. Pêş de herin em gav bi gav. Çil sal e ev doza melê, lê kî heye bêjî belê. Pirbûne bend û hevrikî, ma kes biya kes dî dikî. Dîwan û rist pir çê kirin, bahozê lê da tev birin. Ji bo me Kurdan dar divê, yan zêrî yan hevsar divê. بۆ me ciger xwîn hêj mêj، paqij nekir min ev qirêj.